Ew bi koçberên nediyar û bi dizî li Îtalya tên naskirin. Ji welatên Efrîqya hatine. Qelebalxa hebûna gelek koçberan li cihekî teng ku du meh in qedexeya derketinê heye. Rêkxistinên civaka sivîl û yên hikûmetê neşên derdeseriyên wan çareser bikin. Her çende hikûmeta Îtalî duşemê biryara sistkirina qedexeya derketinê daye. Koçberên ji Efrîqya behsê pirsgirêkên xwe dikin. Coronavirus. Ji ber vayrusa korona li Îtalya nekarî derkevî. Ne xwarin heye û ne tiştek. Li gel sê zarok û hevjînê xwe me. Tiştek nîne. Min nasnamek nîne. Ev e jî dokûmentek ne baş e. Ez pêdivî bi alîkariyê me. Alîkariyê bikin. Ez, zarok û hevjînê min em pêdivî bi alîkariyê ne. Wê karê sertiraşîna jinan dikir. Hind pare bi dest dikevin. Lê sê zarok hene yek ji wan sava ye. I have new born baby. Zarokekê şeşmehî min heye. Min tiştek nîne. Me pare jî nînin da ku sexbêriya wan bikeyn. Alîkarî kêm e û pirsgirêkên wan gelek in. Hêlên germ yên peywendiyan hatine danan lê daxwazên cuda ji wan tên. Me rewşên awarte ji bilî Covid 19 hene. Ew jî pirsgirêkên civakî ne. Çend hefteyan berê me hêla germ ya xizmetên saxlemiyê dana. Lê peywendiyên din yên civakî digihin me. Ji ber ku bi rastî xelk di rewşa birsîbûnê de ne. Li Castel Volartino tê texmînkirin ku 10 heta 20,000 koçberên neaşkirayên bi dizî li wê derê hebin. Tenê di yek mal de zêdetirî 40 kesan dijîn û hind xwarinê çêdikin û hin jî li avê digerin. Ew bi xwe 46 kes di vê malê de ne. Lê ji ber ku ne xwarin heye ne av, xelk derdikevin bo peydakirina pêdiviyan. Hinek derdikevin û bi şev vedigerin. Lê wê derê me gelek arêşe hene. Ne elektrîk, ne av, ne jî me dokument hene da ku xwarinê pê bistîn. Di nava malên nepaqij û bê av û kareba de dijîn. Ji bilî ku gelek ji wan bê nasname ne. Ji bo ku bibin xwedî nasname û dokument da ku bikarin xwarinê werbigirin û pê bijîn, qeşe Daniel Moşetî alîkariya wan dike. Castelvolturno has a presence of 25,000 citizens. Li Castel Volturno ku 27 kîlometran dirêj e li ser ava dereya naverasta û 25,000 kes lê dijîn, ji wan 3,000 kes koçberên ji cihên cuda yên cîhanê ne. Hinek ji wan yasayî ne, lê gelek ji wan jî ne yasayî ne. Dibêjine wan koçberên nediyar ji ber ku çi serhejmar nînin. Nizanin ew 10, 12 yan jî 20,000 in. Niha rewşek gelek bi zehmet li vê derê heye. Li Castel Volartino 14 tûşbûyên vîrusa korona hatine tomarkirin û yek ji wan jî miriye. Lê koçber di nava kesên tûşbûyî de nebûn. Di nava koçberan de tenê 10 haletên bi guman hebûn. Lê piştî testkirinê derket ku ew ne helgirên vîrusa korona ne û encamên wan negatîv bûn.